Nêzîkî 45,000 geştyarên Ereb li heyva 10 de hatine Akrê. Rojane dehan pasên geştyarî dihine cihên guzarên ev bajarê û gelek ji wan bo cara êke di vî werzî de van dîmenên ciwan yên payîzê dibînin. طبعا بالمناسبة أحب أشكر بالبداية إخواننا الأكراد على حسن الاستضافة. Bi rastî em gelek dilxweş in ku xelkê vê deverê pêşwaziyeka germ li me diket. Li Akrê gelek cihên dilveker hene. Em li Bexdayê hatine û bi cara duwê ez seredana vê deverê dikim. Bi rastî payîzeka geleka ciyawaz e. هذا الموسم موسم جميل جدا كان بصراحة. Geştyarên deverên cuda cuda yên Kurdistanê jî li Akrê dihêne dîtin û li çend cihekan di payîzê de dergeh divekirîne û dişên pêşwaziyê li geştyaran bikin. ئێمە لە شاری هەولێرەوە هاتوین. زۆربەی خەڵک لە هاوینان سەردانی ئاکرێکەن، بەڵام ئێمە ویستمان لە وەرزی پاویزی هیچ ئاکرێ ببینین، زۆرکێ بینین کە چەندە جوانە، کە ئاکرێ بە هەموو وەرزەکانیەوە جوانە، نەک تەنها خەڵکی شاری هەولێر، خەڵکی شاری سلێمانی، هەروەها عەرەبەکان کە سەردانی ئێراکەن ئاکریان هەڵبژاردووە، واتە بە تەنها بە هاوینانان بۆ ئێرانە. Li gorî amarên Rêveberiya Geşt û Guzara Akrê, ji bilî geştyarên navxweyî, nêzîkî 45,000 geştyarên Ereb di heyva 10 de hatine Akrê. Ew egerê serekî dizivirînin bo direng vekirina dergehên qutabxanan li wan cihan û direngketina werzê baranbarînê. Hatinê ew geştyarên xwe li xwe de çend سوود هەیە، یەک لەوان لە ڕووی مادیوە کە خەڵکێکی زۆر دەکاتە خاوەن کار و پیشەی خۆیان، دووەمیش لە ڕووی کولتوور و ڕۆشنبیری وا دەکات زیاتر ئەمە ئاشنایتر بن، تێکەڵاوی کولتوور و ڕۆشنبیریتر بن و لە نزیکەوە هەم لە ڕووی کۆمەڵایەتیشەوە جۆرێک یعنی عاتفیەت و هاودەنگی و لێک نزیکردنەوە لە نێوان پێکهاتە و نەتەوەکان دەشێت. Li Akrê nêzîkî 15 cihên guzarî hene. Di nokê de li çend cihekan dergeh divekirîne û bi taybetî li rojanên eynî û şembî de xelk û geştyarekê zor seredanê lê dikin. Bi ciyawaz li gel salên derbasbûyî de bi cara yekê bi vî şêweyî geştyarekê zor berê xwe dane cihên geşt û guzariyên Akrê. Bi taybetî jî ji bo geştyarên Başûr û Naverasta Iraqê ku dergehê qutabxanan zû nehate vekirin, wan jî bi derfet dît di vê payîzê de xwe li cihên geştyariyên Kurdistanê bibînine ve. Dilbirîn Gazî, Kurdsat News, Akrê.